سردۆزگەریە کۆمارێ یا ئەستەمبۆلê li dijî komedyen Deniz Göktaş lêpirsîn da dest pêkirin. Lêpirsîn ji ber ku di naveroka ku li ser hin platformên medyaya civakî hatiye weşandin de daxuyaniyên suç hatine dîtin hate dest pêkirin. Bernameya herî dawî ya Göktaş bi navê ku Tirkî dibêjin Ölü Deniz bi Kurdî tê deryaya mirî ku di 24 Haziranê de li ser YouTubeê hate weşandin di 5 rojên xwe yên pêşîn de nêzîkî 6 milyon temaşeker yani 6 milyon kes wê temaşe kiriye. Di bernameya xwe de komedyenê ciwan li ser gelek mijaran şirovên satirîk pêşkêş dike ji siyaseta navxweyî ya heyî psîkolojiyê bigire heya lêpirsînên madeyên hişbir, yewnana kevnar, werzîşvan û şirovekarên TV'yê bi vî şêwazî digire dest. Performansa Göktaş ser medyaya civakî hem pesin hem jî rexne wergirtin. Hat îdiyakirin ku ji ber pêşandana wî ya stand-up a bi navê Deryaya Mirî ku li şanoya vekirî ya Harbiye Cemîl Topuzû pêşkêş kir, li dijî komedyen Deniz Göktaş bi tuhmeta heqaretkirina nirxên olî lêpirsîn hatiye destpêkirin. Bernameya stand-upê henekên li ser gelek kesiyetên siyasî ji Ekrem İmamoğlu'yê ku hate girtin û ji kar hate dûrxistin bigire, heya Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan vedhewîne. Bi taybetî de hinek şîrovên hatin parvekirin da ku tê da dihat gotin ku beşên derbarê Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan da naveroka heqaret dihewîne. Li gorî rojnameya Yenî Şefaqê ji ber daxuyaniyên ku Deniz Göktaş ser Kur'anê kiriye bûne tuhmet. İşte sinemada bile fragman var, sinopsis var. Adam kadına aşık olur peşinden. Göktaş di beşê ku tê de hinek li ser pirtûka pîroz kir got sê pirtûkên pêşîn baş bûn. Wergera çaremîn qelse. Ez difikirim ku ew ji çar pirtûkan çêtirine. Jaliyekê ve ew di salên 60 de çapekî pir bihêvî bû. Her wiha ji bo nivîskar pir dijwar bû. Her çend fikrekî nû hatibe bîra wî jî me got pirtûka dawîn. Heta niha derbarê lêpirsîna îdiakirî de ji rayaderên daxuyaneka fermî nah tê dayîn. Jaliyekî din ba parlamenterê MHP dîrokê Sevda Karaca û yê Stenbolê İskender Bayhan îdiyakin ku beşên ji performansê bi hinceta parastina ewlehiya netewî û pergela raya giştî li ser X'ê hatine astenkirin û lêpirsînek li dijî komedyen li gorî xala 216 benda 3 Kanûna Cezayê ya Tirkiye bi eşkerî heqaretkirina nirxên olî hatiye destpêkirin. Yani meclisin olduğu bu kentte Anîna rojava meclîsa mezin a netewê ya Tirkiye û pirs ji Wezareta Dadê ra şandin. Di pêşniyarnameya ku ji Wezîrê Dadê Aqin Gürlek ra hatiye şandin da hat pirsîn ka gelo wezaret di nirxên xwe yên sûc û pergela giştî da pîvanên subjektif ên wekî şewaza axaftina kesan tona deng an performansa ser sahneyê bikartîne. Li ser bi nîşandana bernameyeka komedya stand-up ewlehiya netewî çawa dikeve bin gefê hate pirsîn. aynı akıbeti paylaşma ihtimali olan Kesekî komedyen Deniz Göktaş em dixwazin derbarî wî de jî hinek agahî bidin dibêjin di 18 Nîsana 1994 de navçeya Mamakê ya Anqereyê ji dayîk bûye. Wî xwendina xwe ya bilind di zanîngeha teknîkî ya Rojhilata Navîn di beşa endeziyariya sivîl de dest pê kir û di beşa psîkolojiyê ya heman zanîngehê de mezûn bûye. Ew ji bo xwendina derhînêriya fîlman çûye Stenbolê di sala 2019 de li çalakiyeke mîkrofona vekiriya ku ji hêla Quluba komediya Tuz Biber ve hate organizekirin dest bi pêşandanên stand-up kiriye. Di navbera salên 2020-2023 de gotarên wî yên mîzahî di kovara uykusuz da hatine weşandin wî bi beşandana xwe ya stand-up a yek kesî Selam Selam ku di sala 2023 de li şanoya deng a Enqerê tomar kir paşê li ser YouTubeê nêzî 6 milyon û 500,000 kes wî temaşe dike. Navdariyeke wisa mezin bi dest xistiye. Ev kes niha komedyene ol ser dike derdikeve stand-up dike. Di çerçeveya stand-up xwe de rexne dike hinek pesin dide hinek alyan digire dest bi vî şêwazî wisa gelek kes jî vê temaşe dikin bi taybet ser medyaya civakî bi milyonan mirov temaşe dikin wî hinek alî wê rexne dikin hinek alî wê qebûl nakin lê tişta balkêş tişta ku derketî pêş li Tirkiye tiştê ku wî kiriye ewlekariya netewî xistiye xeteriyê bi vî şêwazî digirin dest hinek alî jî dibêjin heqaret li mijara olî de heqaret kiriye ji bo jî dibe lazim e ew tiştên ku kirî stand-upa wî taybet bê qedexe kirin li ser medyaya X'ê hatiye qedexe kirin di heman demê de jî derheqî wî de dibêjin ha serdozgeriya Stenbolê ya Komarê
lêpirsîn daye dest pêkirin rewşekî wisa balkêş tê qewmandin Selahattin Demirtaş jî ji bo navê meseleyê mektûbek nameyek şandibû gotibû du kes bi vî şêwazî ku wisa werin girtîgehê henek aliyê henekî de hinek girtibû dest nabe ku li girtîgehê bimînin diçe kişiyan çerçevê de çima rewşên wisa de qewmin hinekî girtibû dest bi vî şêwazî niha Deniz Göktaş li Tirkiye bûye rojev ji ber ku ew standa a ku kiriye hinek rexnel destlatê dike taybet li Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan dike ji ber vê meseleyê hemû tişt niha wisa di aliyî wî de ku wek meseleyekî sûj dizîvirînin dibêjin meseleya ewlekariya netewî bi standa xwe xistiye xeteriyê rewşekî wisa heye li Tirkiye rastî jî rewşên pir balkêşin ki di aliyê hunerî de yan jî di aliyê çandî de tiştekî pêş bixîne carna bi stranekê jî şêdibû em carna jî bi nivîsekê tiştên wisa balkêş hene yekser müdaxale lê tê kirin gerek muxalefet li destlatê ney kirin ki muxalefetê li destlatê bike dibe meseleya ku ewlekariya netewî xistiye xeterê xetên wisa sor didin pêş ku ki muxalefetê bide berxweyan jî gotinekî ji bo wê bike bi ewlekariya netewî re dikin yek nihal Tirkiye ev rewş heye